هەنێک دەبێژن پەرا قەڕێژا دەستانە و هەنێکژی دەبێژن ئستڕۆی مێرانە. ئەس دەبێژم پەرا ئێگۆ گوهێ خۆ بدێ پەرا و دوو پەرا هەرێ نابێ کارێ مەڕۆڤ و ئینسانە. برای دەلال ji bona pera dilê hev dinehêlin, ji bona pera dilê biraya xwe nehêlin. Malê dinyayê ji dinyayê re ye. Dinya dibêje te, ez ê van pera bideyn bidim te. Ti van pera tavê jî, ti xwê, ti veşêrê, ti reşînê, ti camêriyê pêkê, ti xerabiyê pêkê, ew problem û mişkilatê ye. Her dîsa ev pereyê li me vegerin. Biraya delal emirkine û dawiya pera nayê, dawiya malê dinyayê û karê dinyayê jî nayê. Pere ne hemû tişt e. Siheta mero, tenduristî, keramet û şeref û qîmetê mero tu nikarî pera bikirî. Silav û rêz ji bona her kesekî birêz û tiştê ku we veşartîn camêriyê pê bikin û nê nepoşman bin.